Ez Îsmaîl Mam Îsvaxa Qadir Korkey me xelkê devera Barzan. Evê 2010 ez bi projey hestay li vi geliyê şkeftê sê tanik min ê danay bo heywanê QV. Hetanik 10,000 lître botîş min ê bo danay tewafeş min ê bo pêve kirdi çend av tu çîte te boti da av heywan lê vedixotin hin av dê çîte şûnê bê ku sed av çî bê ku çi xesarî ji bibî. Ev tankeş min ê tu bin herdina wî kêng tu bînin min ê îzûgam kirdi. Da av tê germ nebîtin. Xêş min ê bo dana xêyekî tebiîye xê bê hikûmetê ye vîtamîn û tiştê tu nav da tiştekî zorî baş e bo heywanê QV. Eger Xwedê ji fersetê bide heta ez ê saxim ava vi geriyey ez bo vi heywanê QV dabîn bikim. Ev xêye taze min ayna xê avêya kêm bûye bo pê vekem. Yasê wê. Ev xêyeke ew niye ku bibê ya te heho bîtin xêyeke hikûmiye ya ew ya çêkir di vîtamîn û tiştê tu nav da zor tiştekî baş e. Piştî hingîş ho pêre vekirdin bi qiyasê xwe dê xotin heywan. Eger tu wekî xêr rûzê di me yê di heywanê yê meheliyê ku mal radigirin tu xêr rûzê dê be xêbol se berdekî rûkey sed serê heywanê dê te sê ku pîç bibe nakevî. Bes eger tu wi xêy bo vi heywanê kûvî se berdekî rûkey qemî biznek bête saavê hew bizin wi xêy xir dê xwe dê pêmirî. Bes evê ne ev bi qiyasê xwe hizmanê xwe dê vê helînîtin bi qiyas dê xotin. Çiş lê nayêtin. Ev tanka duê ye min a lêre danay 11,000 lître avê digirîtin. Vê heftiyê meselen 4-5 roja carekî dihêm lê ramînim da xwe av çend pêwîst e, çend tê daye. Ev dûnê me ava tê kirdi. Mîtrekê axê alse ma îzûgam û pewis çêkirdi ku nerizî çi ca çi lê nehêtin. Berdewambûna min li sevê şolê li zemanê qedîm hel zemanê Şêx Ebdulselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî, Mela Mistefayê Barzanî, diget cenabê serokî tazeş nûnerê wan cenabê Babiyel Mentîqa Barzan. Ew wan em ê handay bav û bapîrê me wan ê nesihet kirdi kulturê Mentîqa Barzan bi vê tiştey ciwan e. Bi pêkvejiyanê, bi jîngeparêziyê, bi darê ternebirînê, bi heywan nekuşnê, bi kew nekuşnê ev tişte li ser viyan û mihûbeta wan bo me mave. Eger be wan nebûa ku bûye pihîviya hukmê bîtin, dê kunekî re her kevî kabira tiştekî bikujîtin. Bes li be emrê wan, li be mihûbeta wan, viyana wan tiştê xirab li mentîqa Barzan nayête kirinê. Eger te bi diristî ji bivêtin Barzaniyê dirist şola xirab naketin. Eger Barzanî bî ê dirist bî ê vê rêbazê bîtin şola xirab naketin. Bi am mentîqa Barzan jîngedost in, miletê Barzanê mentîqê heme hawkarê vê şolê ye. Eger heme hawkar nebûa min bi tenê pê çi nedibû ez vê şolê li vê geriyeyê bikem. Mesela ro heme rojê dê ketin bo tu xirab ke an dê tankê tiştekî havê te tê da an Bes bi am mentîqa Barzan heme jîngedost in û hez li vê şolêş dikin. Xelkê derveş ê biyanî têtin zor pê seyre dihê têre resma girîtin dibê ve çi heywanin li ser vê cadê zor cezê hatin min ê gotiyê cemaetê biyanî li dervê hate êre cih heywaniye cih av xwarine vê ye resmê xwe bigirin bes zor heywana eziyet nede em dibên baş e welahî me çi gayetê dînî ne bes me pê teecub e ve heywana hol ser vê cadê lewê em ê raweste resma bigirîn. Ev ji botê sê ye. Evey dibe xawîn keyne ve vê pîs bû. Dibiya her car û bara bê xawîn ke ve. Nexwe zor toz û zor kiriş diçite tê de. Ava wan dê nexweş bîtin. Îca hemû ca car û bara dê ho hêm xawîn ke me ve firçeş min îna lêre dadnêm. Pê xawîn dike me ve. Dirqîş min a pê wekî dil binidê ke ve xir bot dê xarî bî. Bi nêweşxir min ê çîmento kir di da toz nebî da. Ku te ji bû razê qepat bî. Bêyî ku çi ji biricê çi ji xesar bibîtin. Evê şorê bo min çi mandîbûn tê de niye. Hindî ez bikem ez we digirim ku min çi şor nekirdiye. Çunkî vê heywane ev heywane aydî Xwedê ne, aydî jîngey ne, nek aydî me ne. Bes li vê mentîqê vigeriye çi av lê niye li bi hendê em ê di avê bo tînîn. Nexwe me ew bi xwe di îdara xwe ken. Piştî hingî ege min va ave bo vi geriyê neyna bo mecbûr e ew biçite ser rûbar e. An gora bavê biçite geriyê dor e, biçite zirara avê ve xwe. Teqrîben 20 kîlometre çûne 20 hatine ve ye. Heywan helekê dî dê tênî bî. Bes ku av lêre hebîtinî nêzîk ew dê ava xwe vexwetin û dê şitev çiyay. Min li berî e ku hikûmet harûkariya min bike ava berderî bidene min ku ez avekê lûlekêşî bikem bo ve hersêk botanê dî hewcey nebî bi tankê bînim. Boriyek ew rast rakêşin û tewafeş bo bi tankê vekeyn hemû ca av bête tê de.